Ji rewiştê mirovê musulman eve ye ku nemîme li def wî nebîtin. Nemîme çi ye? Axiftina bînt û bedin di navbeyna xelkî û alemê de wana li berg reş biketin û wana lêk bixîtin. Guhê xwe bidê Ebdullahê kurê Ebbasî Xwedê Teala jê razî bî dibêjît. Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam ber du qebra re borî û gotî ew yê têne ezabdanê û ew nayêne ezabdanê li ser tiştekî demê wana dikir ku li def wana ew tiştiyê mezin bîtin. Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam got, Hindîkê êk ji wana bû, ew ê henê xwe nediparast ji destnivêja zirav. Emma yê duyê, Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu weselam got, Wa emmel axeru fekane yemşî bînnemîmetî. Emma yê duyê çi dikir? Halê wî çi bû? Nemîme dikir. Axaftin înan û birin. Axaftin veguhastin. Alem lêk tê xist. Alem lêk tê xist û li berik reş dikir bi nemîma xwe. Ji ber hindê Hesen Basrî dibêjît men nemme îleyke nemme aleyke. Ew ê axaftinê di xelkî bo te bînît, axaftinê te jî dê bo xelkî bet.